Divên ku helbesta xewê tune ye. Na, dereve ev. Ma te çiyayê li ser hev da vergerî jî nedîtine. Qe nebe malên ser hev da ketî. Sîngek bê hilm, malek bê silimango, ewrekî gir, çavekî qir, cûgekî rût û pûrtikî, ev e helbesta xewê. Min gelek caran dîtiye ka bê çawa ev bajara bi rê dikeve. Fet û viza dide xal dûra dinê û tê dîsa bi pişt ve li xwe dikeve. Ev demek dirêj e ji şûna pişta xwe rûyê xwe dixurîne bajar. Ev e helbesta xewê. Bîra me zinaran dizê îşev. Tîqtîqa cinan e li ser devê wê. Û qetek ji canê min dest kiriye qirika min, dibêje heger tu careke din axê bixwî ez ê te bikim cîranê beqa, di binê bîrê de zinarê te bifetisînin. Ey hemû pireyên emrê min! Nexapin bi talaşa rojên ronik. Tenê çîçekên derewîn naqermiçin. Tenê porê reşê derewîn spî nabe. Ku min bizanîba ew ê min bixwe, ma min tu cara dev ji xwarina axê berdida? Ey ew ê ku qismetê wan hate reşandin. Berdin bira di şevê de mij bi gavên me de belav be. Bi destê me ve were. Di her hewla xalbakirinê de nizanim siya çiya û keviran e an ya nebî û pêxemberan. Wisa me kir dike li pey xwe kaş dike bervî qedera xwe. Bervî wî kendalî herî mezinî wek ku di nav 40 dev da, her 40 devî ku di nav hev da, di her lihevhatinek ku kûr bûye di xew da, ji te re divêm ku xweşikî zû xilas dibe, xew bi helbestan dirêj nabe. Xewa Gencekî û kalekî li hev nehewîne, kevirê emrê qederê, kevirê pesin û xweziyê niha tip û tazî ye. Vay em hatin ber devê wî bîra du serî, ji te re divêm ku tenê bîra derewîn zuha nabe. Ne zê tirsan ji tîbûnê êdî gidî, wekî marmasiyekî westiyayî û kedî. Welat û dil bi tirsê mezin nabe. Ji te re divêm emrê min û bilbil dimirin nêzîkî baxçan, dema ku gul bîr dibin di nava pirtûk û buxçan. Ji te re divêm ku gotin mezin dibin nekşîne çol û qiracê min nava nexş û bendan. Stêrk li jor, heyv li jêr, di nava wan de ewr spî û devqîç. Me kêm kir Xwedê zêde bike va ewrên ronik. Wextekê te hema gotinên xwe yên piçûk bi vî kendelî ve berdidan û niha li ser pişta ejdiyayekî sê serî li te vedigerin ji bo ku te bişkînin û vexwin. Wê qedera te ye ku niha wek şûşek ava gula Ku bi mêwek rewisî va li ba dibe, êdî dil dibire, çav nabire. Xusetê pîs soxeyî soxe, her roj deh caran dimirim kes ji min ra kefenan nabire. Her roj sûcê maran zêde dikim lê şeyê meran venagere. Dema meriv tî be bîrên meriya zinaran dizên û şûrê birayên çûk keviran nabire. Dibê ku em şeveke ku stêrk xuya dikin herin ser wî çemî. Eceb bê ka kî kê ronî dike, kî kê ayan û eşkere. Eceb bê ka çem ji ber stêrkan wisa xwînpas in ango stêrk ji ber çeman wisa zîz û zahir.